هرما عفرینê hin bi hin ji çekdarên serbihêza binavê Artêşa Niştimanî ya Sûrî û Erebên Hawirdekirî tê valakirin. Hevterî pîwan jî koçberên Efrînê vedigerine cihûwarên xwe û ser mal û milkên xwe, wiha jî hêzên ewlehiya giştî yên hikûmetê cih digirin. Zanyariyên taybet ku ji Efrînê bi desttora medyayî ya Rûdawê ketine diyar dikin ku tevî hebûna hin çekdaran û Erebên Hawirdekirî li hinek deveran lê rêjeya nêzîka 85 ji sedî ji wan derketine û vegeriyana navçeyên xwe yên navxweya Sûriyê. Beşek ji çekdar û malbatên Erebên Hawirdekirî yên ku mane dibêjin navçeyên wan li jêr destên Hesedê ne lewma ew nikarin vegerin. Endamê Encumena Xwecihî ya Efrînê Azad Osman ku li Efrînê ye ji Rûdawê re behsa vê rewşê dike. Piştî rejîm ket ev bû nêzik 4 meh heya niha gelek şervan bi hezara şervan ji Efrînê derketin. Aniha hinek mane, kêm mane di Efrînê de ew jî mumkîn e nêzik bi derkevin. Lê tiştê muhim seytara neman. Seytara di gunda de navberê gunda de neman, yani fesaîlî şî xwe pê neman. û êdin iqtîsadiyat jî qerar pê derket, biryar bê hat birin nema iqtîsadiyat hebe. Hinek niha xelkî nazih di Efrînê de wayî û şervanê dimane ê fesaîla ê pir ê mentiqê şerqî ne. Yani Iraqê ne, Dêrezûrê ne, Tabqa ne, o menatiq ne Bûkemel hewin heya niha hewna mane. Ew jî belkî ji tirsê xwe hene, yani ji ber mentiqê şerqî Ferêt ji wan re xeter e heya niha û nikarin vegerin piranî wan. Azad Osman ji Rûdawê re dibêje ew hêvî dikin ku di demeke nêzik de malên xelkên Efrînê li xwediyên xwe vegerin. Niha Efrîn bi rastî şervan tê nemane û emnil am ê hikûmetê ew jî bela bî niha li gunda jî bela dibe lê pir newahiya û li Efrînê bela dibe. Piraniyên merkezî standine û kar dikin. Em hêvîne rojên pêş ve zêde selametî çê bibe û niha gerek lijnak çê bibe, lijnak çê bibe gimalit xelkê vegerînê jê re. Baweriyê min heta medrese dibistan xelis dibin ew hinek nazihîn wane ew jî ji Efrînê bi derkevin ber bajaret xwe herin. Her divê çarçoveyê de endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS li Efrînê Horo Osman ku ew jî li Efrînê ye ji Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Çekdar yê girêdayên opozîsyona Sûriya ji hindera Efrîn û gundawarên wê li dervayê Efrînê. Ev demek berî eydê û heya niha jî vedikşin ji Efrîn û ta derin dervayê Efrîn. Lê êmane li ji wana kincên medenî li xwe dikin sîlah li cem wan mane dema te darê gundekî seytara tune ye û meqaratê wan tune ne û kişandina wan ji dervayê Efrînê şûna wan hêzên ewlehî ya giştî ê girêdayî bi hikûmeta Sûriyê ve hêdî li şûna wan tije dikin û reqema xwe jî belav dikin ê tewarê li ser muxtar û ê gunda heger gihatsek bibe. Di heman çarçoveyê de roja sêşemê 8 Nîsana 2025 berpirsekî Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê ji medyayê re ragihandibû ku wan grûpên çekdar amadehiya xwe ya serbazî û bazgehên xwe li Efrînê kêm kirine. Ev gava derketina grûpên çekdar piştî wêyekê hatiye ku dehê adara 2025 jî fermandeyê giştiyê hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mazlûm Ebdî û serokê dimkiyê Sûriyê Ehmed Şerع rêkeftinek îmze kir. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.